Îbnul Hewqel li welatê Kurdan e. Herêma din a girîng û xwedî ciyekî girîng li Amedê ye. Herêma Cîbal e. Gelek çavkanîn îslamî yên dîrokî û erdîngarî qala wê kirine. Ev herêm li ba xelkê Yûnanistanê bi navê Medya hatiye naskirin. Heman herêma li ba Selcûqiyan bi navê Îraqa Ecem hat naskirin. Ev herêm bi hewaya xwe ya hînik di havînê de û di zivistanê de sar naskirî ye. Serê çiyayên wê bi berf in, dibe ku navê xwe jî ji xwezayê standiye. Cîbal bi kurdî çiya ye. Li vê herêma Cîbal çiyayê bilind li her deverekê tê dîtin. Ji çiyayên herî navdar jî Dinbawend a nêzî Rayê. Erwend li ber Hemedanê ye, Bîston di navbera Hemedan û Hîlwanê de ye. Gergezkowê di navbera Ray û Qumê de ye. Ji bilî çiyayan gelek çem jî hene. Herêma Cîbal dabeşî du herêman dibe. Yek biçûk e û navê wê jî Kurdistan e li Rojava ye. Ya din jî mezin e û navê wê jî Îraqa Hecema ye li Rojhilat e. Aliyê Rojava herêmên Kermenşan, Bexteran û Kurdistan, ango Sine. Rojavayê parêzgeha Hemedanê û başûrê Ezerbîjana Rojava di nava xwe de kom dike. Di sedsala dehan de Kurd pêkhateyekî girîng di dîroka herêmê de bûn. Desthilatdariya siyasî bi dest xistin. Hikûmetên xwe ava kirin û bi der û dora xwe re ketin nava şerên siyasî û leşkerî. Girîngtirîn wan hikûmetan jî Eyşanî û Hesnawî bûn. Li herêma Cîbal gelek gund û bajarên mezin û biçûk hebûn. Her wiha koçer jî hebûn, piraniya şîniyên rojavayê herêmê Kurd bûn. Girîngtirîn navendên şaristanî li herêmê bi Kurdan hatine naskirin, ew jî bajarê Hemedanê ye. Ji ber cihê wê yê bazirganî li ser ya çûn û hatina karwanan nav û dengiya Hemedanî li deverê belav bûbû. Ji vî bajarî gelek zanyar û dadger derketin û bi navê bajêr ango Hemedanê xwe bi nav dikirin. Bi taybetî di sedsala dehan de. Îbnul Hewqel dibêje, Hemedan bajarekî mezin e û bi sûr e. Çar deriyên wê yên hesinî hene. Avahiyên wê ji heriyê ne, dar û ber, çem û sewal tê de gelek in. Xelkê wê camêr û xwedî sinc e. Dînawer Sala 961 an bajarê Dînawerê bû paytexta Mîrnaşîna Kurdî ya ji aliyê Hesnewê Îbnul Hisênê Kurd ava bû. Piştî koça wî kurê wî Bedir qiraltî bi dest xist. Ji xwe weke me anîbû ziman Hemedan, Dînawer, Nehawend û Esed Ebd ketin bin desthilatdariya Mîrnaşîna Hesnewî. Îbnul Hewqel bajarê Dînawerê wekî Hemedanê nasandiye. Zeviyên wê bi ber in. Çandinî tê de geş e, xelkê wê jî ji yê Hemedanê baştir e, jê bisinctir û zanetir e. Ji Dînawerê gelek nivîskar û zanyar derketin. Yên herî navdar Muhammed Abdullah Îbnul Quteyba Dînawerî û Ebû Xelîfe. Esfehan ango Esbehan. Çavkanîn dîrokî hebûneke Kurdan li Esfehanê li dawiya sedsala dehan tînin ziman. Di sala 980 de qiralê Esfehanê Ebdullah Îbnul Îbrahîm Esmeîyê Kurd li gundekî Esfehanê bi serhildanekê rabû. Di wê serhildanê de 10,000 Kurd û hin miletên din piştgirî dan. Daxwaz jî veqetîna ji xelîfetê bû. Lê hema xelîfe Muqtedir artêşek bi rêbertiya Ce'fer Îbnul Abdullah Îbnul Mensûr bi rê kir da ku serhildanê qir bike. Lê hema Ce'fer xwest danûstandinan bike, danûstandin jî bi ser ketin û bi hev re çûn Bexdayê. Li wir Abdullahê Kurd ji aliyê xelîfe ve hate rêzgirtin û diyarî dane Abdullah û kurê wî û bi qiraliyeta Faris û Germanê hatin erkdarkirin. Li beramberî vê jî Abdullah dawî li hêza xwe anî. Abdullah di qiraliyetê de heya derxistina wî sala 913 de ma. Îbnul Hewqel Esfehanê wekî bajarê herî bi bêr û dewlemend di herêma Cîbal de daye nasandin. Çandinî û bazirganî tê de gelek bûn. Gelek gund û navçe girêdayî Asfahanê bûn. Dibe ku Îbnul Hewqel qala Kurdan li Asfahanê nekiribe. Lê hema yên din kirine. Qala du rûsteqên, ango gundik, ên Xuresanê kirine ku Kurd û Xuremî tê de dijîn. Navê wan her du gundikan jî Aqamend û Fehman bû. Her wiha navê bajarekî bi navê Kurd jî derbas dibe. Ew jî ji bajarên derdora xwe mezintir bû û bi xêr û bêr bû. Avayên wê jî herî bûn û qesir tê de gelek bûn. Îbnul Hewqel qala mezincana Kurdan jî nêzî Asfahanê dike. Hîlwan. Ji bajarên ku Kurd tê de bi giranî bi cih bûbûn Hîlwan e. Îbnul Hewqel dibêje Hîlwan bajarekî li ser çiyayekî li Îraqê dimeyzîne ye. Avahiyên wê herî û kevir in. Berf jê qut nabe her tim dibare. Hîlwan bi henar û hêjîrên xwe navdar e. Ji ber ku li ser sînorê bi Îraq û Cîbar re ye di hin çavkaniyan de bi ser Îraqê ve hatiye dîtin û di hinekên din de jî li ser herêma Cîbal ve. Şahrezûr Li gorî Îbnul Hewqel, Şahrezûr bajarekî biçûk e, piraniya wê jî Kurd bûn. Ji aliyê Sultan ve tu mîr nehatine erkdarkirin. Jiyan tê de xweş e û erzan bû. Cihê wê bedew bû û bi xêr û bêr bû. Sehrewerd Weke Şehrezûrê hatiye nasandin, bi xêr û bêr bû û Kurd tê de pir bûn û parastî bû. Ebher Ji aliyê Îbnul Hewqel ve wekî bajarekî giranbuha hatiye nasandin. Li Ebherê û herêmên derdorê Kurd bi cih bûne û bûne sedema guhertina rewşa bajêr. Hin çavkaniyên din jî qala vî bajarî kirine. Ji bilî van bajaran Îbnul Hewqel qala bajarine din jî kiriye. Hinek ji wan mezin bûn hinek jî biçûk bûn. Weke Rozraw, Ramen, Birocerd, Ker, Qesir, Lisos, Esedabad, Qermesîn, Biheston, Nehawend, Merc, Zincan û gelek gund û bajarên din. Her wiha qala şahiyên Newrozê yên ku Kurdan û gelên Îranê beriya Îslamê li hin bajarên herêma Cîbal li dar dixistin kiriye. Xuya ye qiralan rê dane ku şahî li gorî irf û kevneşopiyên xwe li dar bixin. Di vê cejnê de gel cilên taybet li xwe dikirin, civat li dar dixistin, gelek cureyên xwarinan çêdikirin, bi rojî şev dema xwe bi xwarin û vexwarinê û muzîkê derbas dikirin. Faris. Li vê herêmê jî hebûneke Kurdan a ber bi çav hebûye. Sînorên vê herêmê jî wiha ji aliyê Îbnul Hewqel ve hatine nîgarkirin. Ji rojhilat ve German, ji rojava ve Xozistan. Ji bakur ve herêmên navbera Faris û Xuresanê û hinek ji sînorên Esfehanê ji başûr ve jî Derya Faris e. Istexrî jî wiha nasandiye lê hema ji aliyê rojava ve Asfahan lê zêde kiriye. Herêmên hebûna Kurdan li Farsê bi navê Zem dihatin naskirin. Ev nav di çavkaniyên îslamî yên beriya Îbnul Hewqel derketiye, Îbnul Xurdezibe navê zemên Kurdan bi kar aniye. Wî gotiye çar zem hene, peyva zem jî wekî tax pênase kiriye. Zema li Hesen Îbnul Cîlowê yan Mezincan. Zema Erdan Ben Ciwana. Zema El Qasim Îbnu Şehre Beraza û wekî Gewriyan jî tê binavkirin û Zema El Hisên Îbnu Salih û weke Soran tê binavkirin. Lê hema li ba Îstexrî navê Rem hatiye bikaranîn. Îbnul Hewqel dibêje ku pênc zemên Kurdan li Farisê hebûne. Ya herî mezin zema Cîlowê ye û wekî zema Romêjan tê naskirin. Piştî wê zema Ehmed Îbnul Leys û wekî Lwalcan tê naskirin, piştî wê zema El Hisên Îbnul Salih û wekî zema Dîwan tê naskirin. Piştre jî zema Şehreyar û weke zema Mezincan tê naskirin. Herî dawî jî zema Ehmed Îbnul Hesen û wekî zema Kariyan tê naskirin. Ev jî zema Erdeşêr e. Her zemekê komeke gund û bajar pê ve girêdayî bûn. Serokê zemê jî Kurd bûn û berpirsyarê xizmetguzariyê û parastina riyên karwanên bazirganiyê bû. Weke nûnerê Sultan dihate dîtin, Îbnul Hewqel van zeman bi mîrnaşînan dişibîne û dîmenekî baş derbarê sînorên wan de çêdike. Derbarê taxên Kurdan de Îbnul Hewqel wiha gotiye, Ji ber pirbûna wan, taxên Kurdan nayên hijmartin. Li Farsê 500,000 xanî derbas dike. Havîn û zivistanan sewalên xwe diçêrinin. Ji wan taxan ev in, German, Raman, Medîn, Mihemed Îbnû Bişir, Beqîlî, Bendaz Mehîr, Mihemed Îbnul Îshaq, Sebahî, Îshaqî, Azerkanî, Seherkî, Tamadhenî, Ziyadî, Şehrewî, Bundezqî, Xosrewî, Sencî, Sefrî, Şahyarî, Mehrekî, Mubarekî, Ustemhîrî, Şahewî, Furatî, Selmonî, Sîrî, Azadextî, Matlabî, Memalî, Larî, Berazdextî, Şahkanî û Celîlî. Ji her taxekê hezar siwar derdiketin û havîn û zivistanan li çêrgehan derbas dikirin. Îbnul Hewqel dibêje rewşa xelkên van taxan baş bû. Di debara xwe de mil didan tîmarkirina sewalan û berhemên wan. Herêmên din ên Kurd tê de bi cî bûn û parek ji welatên wan bû, herêma Xoresan û German e. Derbarê Xoresanê de nakokî di navbera erdîngarnasan de derketiye û gotin ku wateya wê roja hilhatî ye. Li gorî Îbnulhewqel rojhilatê Xoresanê Sicistan û Hîndîstan e, rojavayê wê herêma Xezîyê û navçeyên Circan e. Bakurê wê jî Asyaya Navîn û başûr jî Faris e. Îbnulhewqel. Avahî, bazar û mîrnaşîntiya ji aliyê fermandarê Kurd Abû Muslimê Xuresanî ve hatiye avakirin dinasîne. Her wiha dema qala dûrahiya navbera herêman dike gundekî bi navê Kurd jî tîne ziman. Îbnulhewqel Qohistanê wekî navçeyekî Xuresanê bi nav dike û dibêje gelek gund pê ve girêdayî ne. Li gorî ku qise dike gelek gund û bajar hene ji aliyê Kurdan ve hatine bicihkirin. Her wiha qala bajarê Endexandê jî dike û dibêje ku bajarekî biçûk e. Heft gundên wê hene û xaniyên kurdên ku hêştir û pez xwedî dikirin hebûn. Xozistan Ev herêm niha li Îranê ye. Ev herêm welatekî bi tenê bû. Xwezaya wê çiya bû, çolistana wê jî hebû. Zeviyên wê bi ber bûn, piraniya nîşteciyên wê jî Kurd bûn. Li Xuzistanê weke Îbnulhewqel dibêje, zimanên Farisî, Erebî û Xozî hebûn. Xozî ne Îbranî ye, ne Suryanî ye û ne jî Farisî ye, tê gotin zaraveyekî Lorî yê Kurdî ye. German. Ev herêm di navbera Faris, Mukran, Sicistan û Xuresanê de ye. Tê zanîn ku tenê Îbnulhewqel qala Kurdan li vê herêmê kiriye. Li gorî Îbnulhewqel, başûrê çiyayên Qefes derya ye. Bakurê wê sînorên Cîrvet, Rozbar û Qoxistana Ebî Xanim e. Rojhilatê wê Exwaş, herêma Qefes û Mukran e. Rojavayê wê jî Bellûs û sînorên Menûcan û Hermûzî ne. Îbnulhewqel qala heft nifşan dike. Her nifşek jî serokekî wê heye ew jî bi xwe beşeke kurdan e. Hejmara wan jî li gorî Îbnulhewqel nêzî deh hezaran e û wan weke leheng û xort dinasîne û teqez dike ku sultan bi xwe nekarî li hember wan derkeve. Diyarî dide wan da ku wan aş bike û xwe ji zulma wan biparêze. Tevî ku wan di karê çetetî û rêgirtinê de dewam kirin, Lê li dawiyê desthilatdariya wan ji holê rabû û warê wan tar û mar bû û ew ber bi herêmên cuda ve koç bûn. Tê gotin di sala 910 de waliyê Germanê Kurd bû. Navê wî jî Abdullah Îbnul Îbrahîm Mesme'iyê Kurd bû. Walîtiya wî heya 913 dom kir. Li gorî çavkaniyan Abdullah Îbn Îbrahîm Mesme'î Kurdî êrîşî navçeya Qefes kir û 5000 kes li Germanê dîl girtin û ew anîn Farisê û firotin. Îraq Îraq ji herêmên girîng ji bo Kurdan e. Dema Îbnulhewqel sînorên wê pênase dike, qala Kurdan dike. Avahî tê de hindik in û piraniya xelkê wê Kurd û Ereb in. Îbnulhewqel qala bajarê Cebel jî dike. Lê hema nasnameya xelkê wê nayne ziman. Lê hema di hin pirtûkan de hatiye gotin ku piraniya xelkê wê Kurd bûne û avahî tê de kêm bûn. Îbnul Hewqel jî dibêje Cebel bajarekî biçûk bû û li aliyê çepê yê çemê Dicleyê hatibû avakirin. Pirtûka Sûretil Erd ango Erdîngariya Gerdûnê ya Îbnul Hewqel ji bo xwendina dîrok, erdîngariya mirovahiyê û xwezayê ji pirtûkên herî girîng ên ji aliyê erdîngarnas û ger vana ve hatiye nivîsandine. Ji bo dîroknasên wê demê û dema beriya wî, Yan piştî wî çavkaniyekî girîng e. Bi taybetî di rewşa nebûna çavkaniyên kurdî de yan jî çavkaniyên ku qala kurdan û welatên wan dikin de. Di vê pirtûkê de em dikarin rewşa kurdan di sedsala dehan de, baweriyên wê demê weke îslam, zerduştî, xirîstiyanî û cûhî nas bikin. Her wiha mezhebên mîna Sebayê li Heranê, belavbûna wê û têkiliyên wê bi derdora wê ji ereb, faris, ermen û her wekî din ji netewên cîran binasin.